Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê Tammy Bruce tekez kir, Rejîma Îranê nabe xwediyê bernameyeke çekên navokî û zengînkirina uranyumê be. Got jî danûstandinên digel Tehranê heta niha neketiye rêyeke diyarkirî ya danûstandinan, lê îhtimal heye ku ev rewş di paşerojê de biguhere. Dema ku tişt di nav gel de têne gotin, ew beşek axaftinê ye, ne hemî. Bisekine û bibîne ka çi dibe. Gelek tişt nayên gotin, lê di pratîkê de têne kirin. Li vir armancek zelal heye. Îran bêguman nikare bibe xwediyê çekên nukleerî û bernameyeke dewlemendkirinê.